تماشوانên me di van kêliyan de dîlgirtiyên di destê hikûmeta Demkî de digihêjin bendê kontrolê yê yekem. Niha ev dîlgirtiyên di destê hikûmeta Demkî de ne. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên grûpê dîlgirtiyan bû ku di destê hikûmeta Demkî de bû. Li gorî peymana 29 Çeleyê hatine berdan. Hejmara wan di sid û sî û di dîlgirtî ne. Di van kêliyan de digihêjin bajarê Hesekê. Ev jî li gorî peymana 29 Çelê ku diviya her du alî girtîgehên xwe vala bikin. Lê hikûmeta Demkî her çendî di vê meseleyê de gav nediavêt. Îro jî hejmarek dîlgirtî ku hejmara wan di sid û sî û dê êsîrên hatin berdan niha di van kêliyan de digihêjin bajarê Hesekê.